Belê guhdarê me nûçeya yekemîn bi me re dibêje pîrek bi temenê 70 salî di zarokê cêwî tîne. Li gorî rojnameya Daily Mail ya Brîtanî ev çîroka belav kiribû neda ev pîra hanê ji hindê ye temenê xwe 70 salî dema ku ew zarok anîn. Ew zilamê wê ya jê çaran ew jî 89 salî ye li hindê dijîn lê wê ya wextê emrê wê ya 70 sal bû du zarokê cêwî anîn anha kê emrê wê ya 76 sal e yanî 6 sal çêbûne du zarok anîn yek navê Ekşafanî û yekî di jî bi navê Parsat di navê hindî ne yek ji wana 4 salî mir û ê din jî anakê dijî û ew ya 6 salî ye û ya xwedî dike. Ev pîra hanê dibêje got dema got hineka ji min dipirsî digot evaya neviyê te ye got mijwar bi kêf digot na evaya lawikê min e digot hestekî gelekî xweş e û bila Yûsuf wekû dibêje. Piştî vê emrê han di do anîbûn feqîrê û yek mir jî heyfayê tevayê. Nûçeya di duwa bi me re dibêjin ji ber ku mewedek li cem kuafêr bi dest wê ya neket wê ya xwe şeniqand. Kî bû Seyran? Neda ve keçik Brîtanî navê Francis Warren bû 26 salî ye. Wê ya ji ber ku gok hewes pêr heyî ji alî porê wê de ji ber ku rengê porê wê ya ne bi dilê wê bû wê ya xwest mewedkî wek bê acil zû ji ê kuafêr bixwaze lê wê ya gelek carî di wecê wê ya telefon girt wê ya giya 50 nameyê dirokê sax di jêr şand wê ya tiştek lê ve negerand ji ber wilo xwe bi dar vekir û xwe şeniqand. Hevalê wê ya Sam dibêje ev keça hevala me gelekî hewes pêr hebû ji alî porê wê de wê ya di xîlala di du mahê çûyî de jî ji pênc heya şeş carî lewnê porê xwe guhertiye û dîsa jî nerazî bû û ne bi dilê wê bû çiqas min jêr digot xweşik jî û meqbûl e wê ya ne bi dilê wê bû û dawiya dawî xwe ji bo porê xwe şeniqand. Li gorî vêya divê ême min timî xwe bişeniqînim timî nevalani kuafêrê me wek tu pê zanine da. Nûçeya sisiya bi me re guhdarê me dibêjin çavek ji dêvla darê sêlfî. Nûçeya ku ana ez bêjim neda li ser pêşbirkekê ye li ji bo nakê Simbêla û Riya li New Yorkê. Xelkê New York li dibêjin gelekî kêfxweş bûn dema ku grûpek ji zilama bi rî û simbêla di kolanê New York re çûn. Ewana gelekî xweşik bûn ji ber ku simbêlê wana û riyê wana ser modêlata bûn û moda axir yek derketiye ya 2015 dibêjin û gelekî ew kêfxweş bûn ev tişta jî gelekî balkêş e neda. Li gorî ku wekala ajansa Reuters dibêje. Gelek ji wan xelkan wêneyên xwe wêne bi wergirtin ji wan ji wanê simbêla û riyar jî. Ev pêşbirka hanê ji 18 fîat pêk dihat, cûrecûr bûn hesebê modêla simbêlê wa bine bê dirêjbûna wêna dibêjin ev dirêjbûna por li ser wecê li cem geleka gelekî zehmet bû heya ku dirêj kirin cem hinka jî wek hîwayetekê bû pê kêfxweş bûn dema ku ev pêşbirk çêbû. Nûçeya çara bi me re dibêje McDonald's lêborînê ji jinekê New Zealandî dixwaze. Xwarinek xwaringehek li Amerîkayê a McDonald's ne da marûf vaya dibêje lêborînê ji jinekê Newzelendî dixwest dema ku wêya çû xwaringehê ya McDonald's taybet wêya rahişte elba û bi xwe bire malê dibîne wextê ku vedike qatik jê hatî xwarin ew ya gelekî aciz dibe dibêje dilê min vê yekê xeliyayê û ez ê hatim li we gilî bikim. Ev jina hanê piştî çû vê xwaringehê û gilî kir dibêjin gişt dibêjin ev tişt derew bû yê karmendê wê ya dibê derew bû dibê me tişkî wilo nekirî keskî ji me nexwarî û em van tiştê wilo nakin bi taybet ji ber ku xuyanî ev kompaniya McDonald's neda dibêjin piştî ku Kamîratê ê muraqebê di anîne ser xwaringehê di ev elbahanê hatî firotin û carek din li vegeriyay xwaringehê wana jî firotî vê jinkahanê ji ber wilo jê hatibû xwarin. Îca vê carê bira lêborîna xwe xwestin û bi zembê xwe hisiyan wek dibêjin ji ber cara yekemîn di godere û lê ana nas kirin got sûncê wan. Ev nûçeya ana zêbêjim dibêje keçek Saudî cara yekemîn xwarinê dixwe piştî deh salan. Rewşa vê keçikê gelekî xerîb û kêm çêdibe. Eweya 13 salî bi navê Uhud li Siûdiyê ye. Dibêje cara yekemîn xwarinê dixwe piştî deh sala ji ber ku nexweşî pêr çêbibû herî kêm çêdibin. Encamê vê nexweşiyê dihêle ku weremek di meriyê wê çêbibe cihê ku xwarinê herê di heya me'dê. Dibêje werem çêdibe werem digihê 12 santîma nahêle ku xwarin herê ji ber wilo xwarin guhertî bi sewa ela tenê yanî wek avê esîrê tişmiş tê wilo tenê vedixwe ji dêvla xwarinê. Vê dawiya dawî dibêjin ev keçikaya derman kirin li Peymangeha Asyewî ya Ewrama dibêjin li Mumbai ya Hindî karîbûn vê rewşa wê ya bişexisînin û nas bikin bê werem li kûy dekê û dû de rahjin vê werema wê na û anhakê ewaya xwarinê dixwin. Nûçeya dawî neda li ser sêlfî bi taybet çavek ji dêvla darkê sêlfî. Belê guhdarê me piştî ku ev diyardeya sêlfî derket gelek xelka jê hez kir û dixwestin tiştin nuh dakevin ji bona sêlfî bi taybet û gelek tetbîqat daxistin û gelek alav jî yek ji wana ev darkê sêlfî bûne da lê piştî ku ev darkê sêlfî li gelek ciya belav bû acizî jê çêbû ji alî xelkê ve bi taybet methefê ya muzem ya Amerîka ev li vê methefê lexw kirin darkê sêlfî her wiha li li Dêznî ew cê elaba yê naskirî li wê dekê jî lexw kirin çêna bi kesik darikê istemal bike li wê dekê û sûreta bigire yan jî wêneyan li cihekî di jî li Mithefil Wetenî li Îngiltra ew jî lexw kirin û yê Ferensa jî li gelek van cihên xuya yê ev darikaya lexw kirin ji ber wilo Samsung kamîrek derxistiye nû ye NX jê re bêjin mînî bi taybet ji bo wêneyên selfie ye. Ew kare bigere 180 derecî û berî got tu bigire tê bi çavkî bigire me negot ji dêvla destê xwe bide yan tu kepsakê tu bigire wêne tê xemzak jê dibêjin ew tu berî tu bigire jî tê bixwaze wêneya xwe bilewinîne yan jî tu bizebitîne tu ser kêfa xwe gelek tesîrat daxistine ser û tê bi çavekî wêneya xwe bigire. Têrah ji wê kamîra xwe ya dibêjin ya Samsung tê piştî got tu çav bide piştî wê bi di saniya wê ev emraya jêr bêj dêvla ku ew liqtama xera dibû du saetan destê xwe da bêjin kepsê wê xweşik sûret bê girtin ya selfie. Belê guhdarê me koşeya me yî nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bûm hêvî me we demeke xweş bi me re derbas kiribe.